Dem baş gelemeyi heca li çarbeşên Kurdistanê herosa jî li dervayê welat li ku derê dibin bila bibin. Banga me vê carê ji bo Rojhilatê Kurdistanê. Di vê pêvajoya ku şerê cîhanê sêyemîn bi rê ve diçe, herosa di sedsala bîst û yekan da gelê Kurd jî bi biryar e ku vê carê çarenûsa xwe, qedera xwe, pêşeroja xwe bi xwe binivîsîne. Dîroka xwe bi xwe binivîsîne. Ewa xiya dike. Ji hemû dunyayê ve, ji hemû cîhanê ve xiya dibe ku stêrka gelê Kurd li Rojhilata Navîn her ku diçe bilind dibe û şewq dide. Tenê ku em bêtir meşa xwe hîn bi zexmtir, gelê Kurd yekîtiya xwe, yekrêziya xwe hîn mezintir bike, yek û yek kelemên ku di rêya yekîtî û yekrêziya Kurda ye, yek û yek kêm dibin, yek û yek tune dibin. Gelê me jî vê gava yekîtiya xwe girîngî hîn zêde zexmtir bavê jî. Keç û xurtên Kurd li her alîkî Kurdistanê hêdî di serdema nûh de ne. Bi fikrên nû, bi asûyên nû, bi dîtinên nû hîn bêtir zexma kelecana wan hîn mezintir e. Em niha dibînin ku li her alîkî Kurdistanê keç û xurtên Kurd di çeperên tevkuşînê de hene. Şehîd dane. Li Rojava, li Bakur, li Başûr, herosa jî li Rojhilat. Berî heftekê me hemû a dît ku berxwedana li bajarê Helebê li Rojava çêbû û ew komkujiya ku rejîma nijadperest ya Tirk û çeteyê wê ve anî serê gelê me peyama fermandar Ziyad Qedora we hemû wan bîst. Her kesî dinyayê bîst. Bi du gotina. Bi du gotina. Eger ku ez şehîd jî bim, ez dêndarê gelê xwe me. Ew gotina wî bû. Ji bo her kesekî, ji bo her însanekî di wê peyamê de emirek heye, fermanek heye. Eger ku em fêm bikin. Gelê me îro li Rojhilatê Kurdistanê di raperînê de ye. Dixwaze ku hemû ew qeyd û bendên zalimkaran bişkîne. Çemberên zulmê hilweşîne. Em yekrêziya partiyên Rojhilatê Kurdistanê gelekî pîroz dibînin. Di serî de Pejak, Hizbê Demokratîk Kurdistan, Komele û heft partiyên din we gavekî gelekî pîroz em we pîroz dikin. Lê hîn jî bêtir ku eger tengasî û kelem hebin di nava xwe de girîng û wana rakin, kêm bikin. Piştevaniya gelê xwe, rêbertiyê ji gelê xwe re bikin. Ji serhildanê re. An jî dîrok me af nake. Em girîngî vê bizanibin. Hemû partî û rêxistinên siyasî li beşên Kurdistanê din tenê ji xwe re wek temaşevanan nemînin. Bila ji kerema we bê her kes wezîfeyên xwe bikin. Gelê me li her derekê girîng e. Gelê me yê li Rojhilatê Kurdistanê tu cara pê nehesê ku piştevaniya wî tune ye. Tu cara pê nehesê ku kes ku ez bi tena xwe me. Tevî ku gelê me wên Îranê pêşengiya serhildanên li hember rejîma cînayetkar bike. Dunya jî vê zane, her kes jî vê dizane. Demên gelekî giran, demên gelekî hêvî, demên gelekî zehmet jî hemû pêşiya me ne. Em gelê Kurd li ku dibin bila bibin, em girîng e
piştevaniya serhildana gelê me li Rojhilatê Kurdistanê bikin. Serkeftin ya me ye.